Bismillahirrahmanirrahim. Ciwanmerdiya herî mezin efûkirin û lêborîn e. Gelî Mislimanên hêja û xwişk û birayên ezîz. Çi kesê hatibe vê dinyayê û çavên xwe lê vekiribê, ew ji musîbet û bela û tengasiyên wê xelas nebûya. Her kesî para xwe jê girtiya. Xuda dibêje, Leqed xeleqnel însane fî kebed. Sûretê Beled ayet 4. Bi rastî me însan di nav musîbet û derd û belayan de xelq kiriya. Lewra navê vê dinyayê danîne darul îmtîhan. Yanî warê îmtîhan û ceribandinê. Dîsa Xuda dibêje liyebluwekum eyyukum ehsenu amela. Sûretê Mulk ayet 3. Xuda bi vê jiyanê we diceribênê got kî ji we çêtir îtaet û fermanberiya Xudayê xwe dike û kî isyanî û bêemriya wî dike. Eger Xuda sebr û tehemul nedane mirov, wê gelek kes di bin barê musîbetan de bieciqiya, hinekan xwe întîhar bikira, hinek jî perîşan bibûna. Heyat ji bo mirov dibû zîndan. Mezinan gotina, Kilîda ferehî sebr û tehemula di hember musîbet û tengasiyan de ye. Gelî Mislimanan, evan bela û tengasiyên ku li vê dinyayê tên serê mirov hinek jê semawî ne, ji bal Xuda ne, dexla kesî di wan de nîne. Di hember wan de bi xeyr ji sebrê tu çara mirov nîne. Hinek jî ji aliyê mirov in, ji der û cîranan, ji aqreba û hevalan çêdibin. Êdî di hember wan de jî çare efû û lêborîn e. Dema tu ji yekî tadayikê bibînî yan gotinek giran bibihîzî yan tecawizek li heqê te çêbê, eger tu jî li pey întîqamê û heyfstandinê bikevî wê derd dirêj bibê, nexweşî û neyartî çêbê. Lê eger tu wî efû bikî û çavên xwe ji xeletiyên wî bigirî, hûn ê her du teref jî rehet bibin. Gelî xwişk û birayên ezîz! Bê şibhe rehberê me Hezretî Pêxember e, sallallahu aleyh weselem. Eger em bi rastî ji pêxemberê xwe hez bikin, lazim e em mutabaata exlaqê wî û sehabiyên wî bikin. Lewra Xuda dibêje, Leqed kane lekum fî Rasûlîllahî uswetun hesene. Sûretê Ehzab ayet 21. Bi rastî ji bo we misilmanan di şexsiyeta pêxemberê Xuda Hezretî Muhammed de nimûnekî herî baş heye. Yanî ew bi her hawayê xwe ji bo we rehber e, hûn jî teqlîda wî bikin. Sehabî Misteh ji aqrebayên Hezretî Ebûbekir bû. Mirovek feqîr bû. Hezretî Ebûbekir wî xwedî dikir. Resûlullah digel eskerê xwe çûn xezwa Yehûdiyên Benî Mustelîq. Digel wî diya me Aîşe jî hebû. Esker bi şev îsrehet kiribû. Dema sibehê rabûn birê ketin, Hezretî Aîşe xişrên stûyê xwe winda kiribûn. Şev hêja tarî bû li xişrên xwe geriya westiya di xew re çû. Esker hereket kir ew li wir di xew de ma. Sehabî Sefwan bi emrê Resûlullah ji bo kontrola dawiya esker pare ma. Dema rohnayî bû dît yek razayî maya. Deng lê kir Fehm kir Hezretî Ayşe ya hema bi edeb wê siwarî wê siwarî hêştira xwe kir û bi lez û bez ji pare gihişte karwan. Hinek munafiqin jî hinek munafiq jî di nav eskerê Resûlullah de hebûn. Ji bo Hezretî Ayşe û sehabî Sefwan gotinê nebaş gotin. Mîstah jî digel wan vê gotinê bela kir lê Xuda çend roj paşî pakiya Hezretî Ayşe û sehabî Sefwan bi ayetên Quranê daxist û wan munafiqan rûreş derxist. Hezretî Ebûbekir ji vê tevgera Mîstah gelek hêrs bû, sond xwar ku êdî wê xwedî wî xwedî nake. Ji xwe Mîstah perîşan dibû. Xuda hema ayet daxist û li Ebûbekir tewsiye kir ku Mîstah efû bike, dîsa wî xwedî bike. Ewî Mîstah efû kir û dîsa îaşa wî dewam kir. Xuda dibêje, Wela testewîl hesenetu wele's-seyyi'e, idfa' billeti hiye ehsen, feîzellezî beyneke we beynehu edawetun ke'ennehu weliyyun hemîm. Sûretê Fussilet ayet 34. Qencî û nebaşî bi tu hawayî nabin wek hev. Ey mirov! Êdî tu ew ê nebaşiya ku li te hatiye kirin bi hawakî çêtir raka, ji xwe dûr bixîna. Yanî dema kesek li te nebaşî kir tu qenciyê pê bika. Wê gavê tu ê bibînî ew kesê ku di nav te û wî de neyartî heya, ji bo te bûye her wekî dostek nêzîk û ji dil û can. Se'dê Şîrazî dibêje, Ey mirov! Heta ji te tê dilê kesa neşkêne, xweş bike. Lewra heca mezin xweşkirina dila ye. Yek dil ji hezar Kabê çêtir e. Lewra Kabe avayiya Îbrahîm Xelîlê lawê Azer e. Lê dil nazargaha Xwedayê mezin e. Gelî xwişk û birayên ezîz! Ew ê ku nehêlê mirov hevalê xwe yê xetakar efû bike, hey nefsa mirov û şeytanê wî ya. Xuda ji bo nefsê dibêje, Innen nefse le emmâretun bissûî, Sûretê Yûsif ayet 53. Bi rastî nefs her dem riya nebaş dide pêş xwediyê xwe. Xuda ji bo şeytan jî dibêje, Inneş-şeytane lekum aduwwun fettexizûhu aduwwa. Innema yed'u hizbehu liyekûnu min ashabis-se'îr. Sûretê Fatir ayet 6. Gelî kesan hişyar bin, bila şeytanê îblîs we nexapênê. Lewra bi rastî ew ji bo we misilmanan neyareke xeddar e. Ew bi van gotinên xwe we dixapînê, êdî hûn jî wî ji xwe re neyar qebûl bikin. Bi gotina wî nekin û li pey wî neçin. Bi rastî ew hey gazî partiya xwe yanî kesên pêgirtiyên xwe dike da ku awanan jî wekî wî bibin cehnemî. Dema Xuda Nebî Mûsa û Harûn şiyandin bal Firewnê serkeş ku gazî wî bikin bal riya rast, ji wan re wiha got, Izheba ila Fir'ewne innehu taga fequla lehu qewlen leyyinen leallehu yetezekkeru ew yexşa. Sûretê Taha ayet 44. Ey Mûsa û Harûn! Hûn her du bi hev re herin bal Fîr'ewn, gazî wî bikin bal riya rast, riya baweriya bi Xwedayê bi tenê. Lewra bi rastî Fîr'ewn serkeş bûye. Dema hûn her du çûn bal Fîr'ewnê xeddar, bi gotina nerm wî dawet bikin. Dibe ku bi gotina we ya nerm nesîhet bigire yan ji ezabê Xweda bitirsê. Gelî xwişk û birayên guhdarvan! Êdî dema em jî bi hevalên xwe re bi gotinên nerm muamele bikin, wê ew jî ji bo me nerm û îtaetker bê. Xweda di Quranê de wesfê misilmanên rast û ji dil wiha dide, Wel-kazimînel geyze wel-afîne anin-nas wallahu yuhibbul muhsinîn. Sûretê Alî Îmran ayet 134. Awan bawermendên bi rastî ku Xweda bihişta xwe esasen ji bo wan amade kiriya, awan kesan in ku di halê hêrsê de hêrsa xwe digirin. Hem ew in ku kesên li wan tadeyî kirine dibexşînin, ji wan heyf nagirin. Bi rastî Xweda ji qencîkaran hez dike. Kesên qencîkar jî ev in ku Xweda pesnên wan got. Dema mirov eyb û qusûrê kesa efû bike, ew dibe sebeb Xweda jî mirov efû dike. Xweda dibêje, Ve în te'fû ve tesfehû ve texfîrû fe înnellahe gafûrûr rehîm. Sûretê Texabûn ayet 14. Gelîn wan ên bawerkirina, eger hûn eyb û qusûrên mirov bibexşînin, li rûyê wan nexînin, Ji kêmasî û xeletiyê wan bibûrin, hûn qenc bizanin Xuda jî ji bo we bexişkar û bi rehm e. Enesê kurê Malik dibêje, Em digel Resûlullah dimeşiyan. Yekî erebiyê erebê koçer ji pare gihişte me. Bi ebayê Resûlullah girt û bi quwet kişand got, Ey Muhammed! Emir bide mirovên xwe bila barê min dagirin. Enes dibêje, Ebayê Resûlullah ji mû bû, hişk bû. Min mêze kir ji wê kişandinê û stûyê wî sor bûya. Lê Resûlah qet lê hêrs nebû, pê kêfxweş bû, emir kir barê wî dagirtin. Resûlê Xweda dibêje, Betilê qewî ne ew kes e ku reqîbê xwe mexlûb dike, lê betil ew kes e ku dema hêrs dibe bi nefsa xwe dikare, daxwaza hêrsa xwe pêk nayêne. ألا إن أحسن الكلام وأبلغ النظام كلام الله الملك العزيز العلام.